Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Ji bernameya Zanist û Teknolojiyê de baş guhdarên hêja em ê hewl bidin di her bernameyekî xwe de agahî û pêşketinên dawî yên zanist û teknolojiya bi we re parve bikin. Bernameya Zanist û Teknolojiya dest pê dike. Di herikîna bernameya me ya îro de agahî hene. Welatî Çînê yek ji wan welatên ku di warê jêrsazî û vekirina riyan, riyan welatê herî pêşketî ê li pêş lê cîhanê tê naskirin. Pire û riyên pir zehmet û mezin vedike. Ya duyemîn jî makîneyên kar û kolanê a bi navê Komatsu PC 8000 weke yek ji makîneyên kar ên herî mezin di cîhanê têne naskirin û dîtin. Zanyarên girêdayî Ajansa Lêkolînê ya Fezayê, NASAyê lêkolîneke li ser nimûneyekê ku keştiya ezmanî ya NASAyê ji gerestêrokekî anîbû kirin. Her wiha encamên vê lêkolînê li ser kovarên zanistî hatine parvekirin. Mijara siyemîn jî welatê Çînê bernameya zekaya çêkirî ya bi navê DeepSeek a reqabetê bi bernameyên zekaya çêkirî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dikir saz kir û pêşkêşî bikarhêneran kir. Li welatê Brezîlye pîrê ji ezmanan weke baranê li devereke Navçeyeke Brezîlya hate xwarê. Zanyaran di derbarê bûyera sosret de ravekirin û nirxandinên xwe jî kirin. Bi me re bin. Belê em dizanin welatê Çînê yek ji welatên ku him bi aboriya xwe ya ku mezin dibe her wiha bi awayê teknolojiya û jêrsaziya ku çê dike bala tevayî zanyar pisporên aboriyê yên cîhanê dikişîne ser xwe. Di mijarên avakirina pire û riyan zehmet û mezin de Çîn pir derkete pêş. Welatê Çînê tevî ku welatekî him xwedê giravê sîstema komûnîst e, di heman demê de jî hemû faktorên aboriya sîstema kapîtal jî di nava xwe de dihewîne. Ji lewra ezmûneke balkêş bû. Zanyarên sosyoloj û ku vî welatî lêkolîn bikin, di derbarê jêrsazî û avakirina pire û riyan de dosyayeke me heye bi hev re ta guhdarî bikin. Welatê Çînê yek ji welatên ku xwediyê pirên herî bilind li ser asta cîhanê ye. Li gorî agayan di nava cûr bi cûr pirên hatine avakirin ên bilind li cîhanê ji 20 pirên herî bilind, Çîn xwediyê 18 ji wan piran in. Ev nîşan dide bê welatê Çînê xwedî pergaleke jêrsazî çawa ye. Weke mînak pira Tianmîn. Ev pire ji pirên daliqandî yên mezin li cîhanê hatiye avakirin. Ev pire bi bilindbûna 130 metre li ser geliyê çemê Tianmîn hatiye avakirin û dirêjbûna vî pire 820 metre ye. Ev pire ji bo bikaranînê di sala 2020an de hate avakirin. Endazyarên ku vî pire ava kirin di destpêkê avakirina pireyê de rastî gelek astengiyên mîna bilezbûna ba û asêbûna erdnîgeriya çiyayî hatine. Heta niha ev pire li himber rewşên herî dijwar ên avhewayê li ber xwe daye. Hêjayî gotinê ye ku leza ba li vê herêmê gihişt 200 kîlometre di saetê de. Gelek erdhej li vê herêmê rû daye. Lê belê tevî van hemû rewşan pire li hember van astengiyan bi bandor nebûye. Ji aliyekê din ve pira Dobo heye. Dirêjbûna vê pira ku li ser stûnan di herêmeke çiyayî de hatiye avakirin 1820 metre ye. Ev pire li ser geliyên çiyayî hatiye avakirin. avakirin. Ajarên maşîneyan û trimbêlan dibêjin, Dema em vê pirê qut dikin, em hîs dikin mîna ku em bi firê ketine li hewa dimînin. Hingî dîmeneke tirsinak tê pêşberî çavê mirov. Ev pire pira herî bilind di parzemîna Asyayê de ye. Bilindbûna wê 120 metre ji rûyê erdê. Ji dûr ve mîna ku bi ser hewayê ketiye xuya dike. Ev pire di sala 2015 de ji bo çûn û hatinê hate vekirin û heta niha li hemberî hemû rewşên hewayê pir bi hêz li ber xwe daye. Welatê Çînê bi vê yekê bi sînor nemaye. Li welat gelek pire û herwiha riyên pir asê hatine vekirin. Herwiha berê xwe da enerjiya paqij ango enerjiya elektrîkê ji bayê tê hilberîn. Ji lewra bû xwediyê stasyona hilberîna elektrîkê ji perwanên bayê yê herî mezin di deryayan de hatine avakirin li cîhanê. Ev stasyon li herêma deryaya Bakurî Fujian hatiye danîn. Bilindbûna her turbînek ango perwanên bayê 152 metre ye. Ev bilindbûn bi qasî avahiyek 50 qatî ye. Her wiha her perrek ango baskek ji vê perwanê bi qasî 123 metre dirêj. Ev perwane firehiya bi qasî 50,000 metre çargoşe digire, bi qasî firehiya heft stadyomên gokalingan e. Enerjiya ku li vê stasyonê tê hilberîn dikare elektrîka salekê bide 36,000 mal. Em werin projeyên ku li ser asta civakê yên xweser hatine çêkirin. Di dirêjahiya 1280 kîlometre li hawrdora çiyayên Tiyay Hang yên bilind, Çîn dikarîbû heft riyên asê di nava van çiyayan û nava zinarên van çiyayan de ava bike û veke. Lê belê yê herî mezin riya Şî Yak e a ku mîna li derdora çiyayên bilind daliqandî xuya dike. Ev wek ji berhemekê endazyarî ya herî balkêş di dîroka Çînê ya nûjen de tê naskirin. Ev riya balkêş li nêzî gundê Şiya Ko ya girêdayî herêma Lînç Çuanê dikeve. Xelkên vê herêmê çiyayên asê yên ku dûrî bajaran xwestin bi hêza xwe ya xweser di zinaran çiyayan de vê riyê vekin. Xelkên herêmê 30 sal bi kel û pelên herî basît ên di zinaran de dikarîbûn rê vebikin. Ev rê 8 kîlometre bi balyoz û îzmîlan hate vekirin. Ev riyê di hawirdora çiyayên herêmê derbas dibin. Gelek tunêl di girên van çiyayan de hatine kolan û vekirin. Zigzakî li dora çiyayan dizîvire û çiyayên herî asê jî qut dike. Gelên herêmê vê riyê weke sembola îradeya hevkar a civakê ya bi hêz pînase dikin. Di sala 2009 û vir ve wek riya herî mînak li gundewar û bajahiyan hatiye qebûlkirin. Di sala 2011 de ev rê yek ji deh şûnên herî giring ên Çîna serdema nû hate ragihandin. Belê her roj teknolojiya avahîsazî li cîhanê fereh dibe. Ji ber ku teknolojiya karibe bi firehbûna avahîsaziyan re bikeve reqabetê û bimeşe, pêwîstî bi makîneyên bihêz û lez ku karibe vî karî biqedîne heye. Ji lewra em ê niha behsa makîneyên ku ji ber jêrsazî û avahîsaziyan pir pêwîst e têne bikaranîn bikin. Japonya yek ji wan welatên ku makîneyên kar ên herî mezin ên cîhanê jî çêdike. Ji lewra vî welatî yek ji makîneyên kar kar û kolanê ên ku di kanan, di madenan de û her wiha li davahîsaziyan de têne bikaranîn saz kiriye. Navê vê makîneya mezin navê Komatsu PC 8000 e. Di derbarê makîneyê de em ê hin agahiyan parve bikin. 800 ton giran e, nirxê vê makîneyê 15 milyon dolar e. Hêza motora vê jî 1500 hesp power e, bi hêza 1800 dewre di deqeya de motorê wê digere. Bilindbûna wê sê metre û nîva ye, ji serê kepçe heta binê zincîran neh metre bilind e. Her wiha dirêjbûna vê makîneyê tevî kepçe deh metre û nîv e. Endazyaran dibêjin ji bo ku tu karibe vê makîneyê veguhezînî cihê ku tu dixwaze bi kar bîne encex divê ev makîne parçe parçe bibe û bi makîneyên giran bêne hilgirtin û bibin qada karê ku tê xwestin. Ji lewra piştî wê jî dikare li wê qada xebatê jî bê montekirin. Ev makîne li deverên ku sifir û her wiha elmaz weke kaneyên ku madenan jî têne bikaranîn were derxistin têne bikaranîn. Heta li deverên ku lê madenên bi rengekî fereh têne derxistin dikare were bikaranîn. Her di saetê de dikare 7000 ton axê bikole û derxe. Lê berê ev makîne di heman demê de pir bi sûtemenî jî dixwe, di saetê de 130 litre dîzel xerc dike. Di salê de bi qasî 300,000 dolar tenê lêçûna sûtemeniya wê diçe. Belê em ê niha jî mijara me hinekî girêdayî fezayê ye. Li fezayê jî NASAyê û Saziya Lêkolînê jî ya Brîtanî jî bi awayekî hevbeş di derbarê gerestêrokekî biçûk Bi navê Bîno hinek keştiyeke ezmanî şandinê. Ev keştiya ezmanî nimûneyek girtî di derbarê hin berhemên organîk, mîneral ê ku girêdayî jiyanê hatine dîtin û di derbarê wê de di kovarê de agahiyên wê hatine eşkerin, di derbarê wê de dosya me heye. Zanyarên girêdayî Ajansa Lêkolîna Fezayê, NASA'yê lêkolîneke li ser nimûneyek ku keştiya ezmanî ya NASA'yê ji gerestêrokekî anîbû kirin. Her wiha encamê vê lêkolînê hate belavkirin. Analîzên destpêkê yên li ser kevir hatin kirin diyar kirin ku gelek madeyên pêwîst ji bo jiyanê li ser vê kevirê hatin dîtin. Hin mîneral û madeyên organîk jî hatin dîtin. Di nava van madeyan de asîda amonyum ku ji bo çêkirina proteîn pêwîst e hate dîtin. Tê zanîn ku DNAya çi zindiyekî di nava xwe de amonyum asîd dihewîne. Nimûneyên kevir ên ji gerestêreka biçûk a bi navê Bîno hatiye girtin. Lê belê ev nikare bibe nîşaneya hebûna jiyanê li wê gerestêrokê. Li gorî hin têzan dibe ku mîna vê gerestêrokê, gerestêrokên ku ji beriya bi milyonan sal Van madeyên organîk dema ku li erdê ketine bi xwe re anîne. Ev jî bi xwe zemîn çêdike ku li koma rojê li gerestêrên din lêkolîn li ser hebûna jiyanê werin kirin. Zanyara madenên fezayê li Muzeya Dîroka Xwezayî ya Londonê Profesor Sarah Russell dibêje, Tişta ku me dîtiyê balkêş e. Ev tiştên hatine dîtin dikarin alîkariya me bikin da ku em fêm bikin aslê mirovan ji ku hatiye. Heta dikare bersiva gelek pirsên di derbarê destpêka jiyanê û çawa jiyan çêbûyî de bide. Ev lêkolîna hatiye kirin di kovara zanistê ya bi navê Nature ango Xwezayê de hatiye weşandin. Ji beriya niha sala 2023 an ajansa NASAyê keştiya ezmanî ya bi navê Osiris Rex ya bi destên robotî hatiye amadekirin şandin nêzîkî yek ji van gerestêrokan ku ferehbûna nav noqa wê 500 metre ye. Ev keştî nimûneyeke ji vê gerestêrokê girt, xist kepsûlekê û vegeriya erdê. 120 gram nimûne ji toza wê hatiye girtin. Zanyarên ku vê weke gencînî ango xezîneyekî dibînin. Di nava nimûneyên ku hatine dîtin, nîtrojen û hin madeyên ku asteke bilind karbon dihewîne hatine tespîtkirin. Di derbarê madeyên organîk de di nava nimûneyan de 14 asîdên amonîk ku ji nava 20 asîdên amonîk ên di jiyanê li ser erdê dikarin bingeha çêkirina proteîn çêbikin hatin dîtin. Di dewama agahiyan de çar unsirên ku dikevin avahîsaziya DNA yên zindiyan weke adînîn, guanîn, sîtozîn û saîmîn di nimûneyan de hatin dîtin. Dîsa mînîral û hin rengên madeyên din jî hebûn. Ên nîşan didin ku li ser vê gerestêrokê hatin eşkerekirin. Ji aliyekê din ve ji Muzeya Dîroka Xwezayî ya Londonê Doktor Ashley King da zanîn ku pergala rojê di destpêka xwe de Di nava tevliheviyekê zêde de bû. Bi milyonan gerestêrok mîna Bîno yên li fezayê digerin hene. Lê belê ji nava gerestêrên ku kevirên ezmanan lê ketine, nimûneyek hene ku me heta niha jiyan li ser wê tesbît kiriye erda me ye. Em jî dizanin ku gerestêrokên biçûk, av, kerbon û gelek madeyên din ên pergala rojê hildigirtin û vediguhestin hin. Mijar niha dirêzê di derbarê teknolojiya zekaya çêkirî. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka weke hêza herî serwer bi bandor li cîhanê xwe radigihîne di warê çêkirina zekaya xwezayî de. Heta niha tê gotin di warê perwerdekirina motora û lêgerînên û danûstandinên di warê zekaya çêkirî nêzîkî 300 heta 400 milyar dolar xerc kirine. Çend lêgerîn motorên lêgerîna di derbarê zekaya xwe çêkirî de li Amerîkayê heyî weke Gemini, weke ChatGPT, weke Metaverse, weke Amazon bernama wî jî heye û her wiha ya Elon Musk a bi navê Max AI heye û van bernamayana bi rastî jî dixwazin serweriya xwe li ser xebatên di warê teknolojiya zanista çêkirî. Lê belê Çîn di vê di vê mehê de bernameyeke ragihand vê bername bi navê DeepSeek e an ku lêgerîna pir kûr reqabetê bi van bernameyên Amerîka. Heta niha tê gotin ku Çîn ragihandiye ev bername bi 5 milyon dolar tenê mesrefa wê çûye li hemberî ku li Amerîka nêzîkî 300 heta 400 milyar dolar e. Di derbarê vê bernameya ku Çînê ragihandiye û zirarê ku gihandiye aboriya Amerîkayê van şirketên mezin ê teknolojiyê û zanistê em ê bi hev re li vê dosyayê guhdarî bikin. Ev demeke dirêj e li ser welatê Çînê ambargoya aborî bi taybetî di bazirganiya daîreyên nû ên komputer ango mejiyê komputer û kartên grafîk ên komputeran ên mîna Nvidia hatine ferzkirin. Ev ambargo bi armanca ku Çîn nikaribe di teknolojiya zekaya çêkirî de li pêş Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bikeve. Lê belê tevî van darizandin û ambargoyan dîsa Çîn dikarîbû hemû Dewletên Yekbûyî Amerîka û pisporên teknolojiya zeka çêkirî matmayî bihêle. Kes texmîn nedikir ku di demeke kurt de Çîn karibe bernameyên zekaya çêkirî pêş bixe. Yek ji van bernameyan bernameya bi navê DeepSeek e, dikarîbû pêşbirkî bi ChatGPT, Gemini, Metaverse, Max AI li gorî pisporan ji bo ku karibe zekaya çêkirî çêke pêwîstiya bi daîreyên mejî kompîter ên pir pêşketî û kartên dîmenan ên grafîkî heye. Ev amûr ji bo karibe pir agahiyan di demeke kurt de hesab bike û bersiva daxwaziyên agahiyan di demeke pir bilez bide. Heta niha li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê nêzîkî 200 milyar dolar hatin xerckirin ji bo amadekirin û perwerdekirina zekaya çêkirî. Lê belê bernameya çînî DeepSeek bi tenê mesrefeke kêm ango 5 milyon dolar û di nava du salan de dikarîbû vê bernameyê amade bike. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka ev nêzîkî pênc sal in li ser pêşxistina projeya perwerdekirina zekaya çêkirî û bi lez agahiyan belav bike û bide xebitiye. Lê belê DeepSeek di bistê kanûnê ev bernameya çînî dest bi kar kir. Di vê mijarê de şîrketa analîzê ya bi navê Sensor Tower dibêje, ji destpêka vê bernameya çînî ku dest bi xebatê kir, sê milyon kes aplîkasyona wê ji ser înternetê daxistine. Sedema wê ew e ku gelek şîrket dibînin ku xerca zêde nayê wataya ku xizmeta herî baş a zekaya çêkirî dikare pêşkêş bike. A diyarker, Asta afirînêrî di şertên ambargoyê de fêde ji îmkanên herî kêm û encamên mezin derxîne holê. Li gorî pisporên bazara teknolojiyê dibêjin şirketa herî mezin a kartên vîdyo yên komputeran a navdar li cîhanê bi navê Nvidia heta niha ji ber vê bernameya zekaya çêkirî ya Çînê nêzîkî 600 milyar dolar zirar winda kiriye. Bi giştî zirarên Nvidia, ChatGPT, Gemini a Google û Metaverse a xwediya şirketa Facebookê yek trîlyon ji nirxên xwe di bazarê de winda kirine. Tê gotin sedema ku DeepSeek karîbû vê encamê bi dest bixe ji ber ku bikaranîna wê bê pere ye û ji bernameyên Emerîkî bileztir û rêkûpêktir e. Ji bo miroveke karibe zekaya çêkirî bi kar bîne divê mehane 200 dolar bide ChatGPT, Gemini a Metaverse ev şirketên Emerîkî di dema ku DeepSeek bi temamî bê pere ye. Hê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji ber vê derbeyê şiyar nebûye, şirketa çînî ya navdar a bi navê Alibaba bernameya xwe ya zekaya çêkirî ya bi navê Qwen 2.5 AI li dar xist. Pisporên teknolojiyê dan zanîn ku ev bername ji bernameya DeepSeek V3 bileztir e. Dikare bilez wêne, vîdyo li gorî nivîsê bilez çêke. Herêma teknolojiya navdar li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ya bi navê Silicon Valley lê pêşberî van pêşketinan matmayî maye. Di derbarê mijarê de Serokê nû yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump axivî û got, Afirandina DeepSeek ji bo me alarma xeterê ye. Ev alarm ji me re dibêje divê hûn tedbîrên pêwîst bigirin, divê em teknolojiya xwe pêş bixin. Niha tê meraqkirin bê ka Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dê li hemberî Çînê çi gav bavêje, ambargo girantir bike an projeyên nû yên teknolojiyê û zekaya çêkirî pêş bixe. Belê li welatê Brezîlya li gundewarekî welatê Brezîlya li wîlayetekî wê bi xwe hate dîtin ku li ser malperên medya civakî an medya dîjîtal dîmenê pîrê ew hinek dibêjin pîrpîroke Ji ezmanan weke baranê dihat xwarê ev dîmen hatin parvekirin, zanyaran derbarê wê de nirxandin kirin. Ka binerin bê ev bûyer çawa pêk hatiye, sedema wê ev bûyera sosret çawa pêk hatiye bi hev re guhdarî bikin. Li ser malperên medya dîjîtal dîmenên pîrê yên ji ezmanan dibarîn hatin parvekirin. Ev dîmen li navçeya Sao Tomé das Letras ya wîlayeta Minas Gerais ya Brezîlya hate kişandin. Di dîmenan de bi sedan pîrê ji ezmanan mîna libên berfê dihatin xwarê hatin dîtin. Bûyereke bi vî rengî sosret û bêhempa ye. Li herêmê welatî dîmenên vê barîna balkêş bi kamerayên telefonê xwe kişandin û li ser rûpelên xwe yên medya dîjîtal ve parve kirin. Di derbarê mijarê de rojnameya Daily Mail a Brîtanî nivîsand û got. Vê dîmena balkêş weke bûyereke nehatiye jiyîn û sosret hate şîrovekirin. Şêniyên herêmê ji bûyera sosret matmayî man. Lê belê pisporên kêzik û jîngehê şîroveya vê bûyerê kirin. Yek ji zanyarên biyolojiya Keyron Pasos dibêje, Keriyeke mezin ji van pîreyan bi komel li ser tureyeke mezin bûn bi hev re dizewicîn. Pasos domand û got, Pîreyên mê ji gelek nêran sprem digirin û hêkên xwe aşî dikin, di encamê de gelek cureyên çêlik çêdibin. Îcar ev hejmara zêde li ser ciheke bilind weke daran, çêlikan derdixînin. Paşî pîre bennên xwe yên mîna hevirmêşê berdidin hewayê û bi vî rengî bayê wan bi wan re dibe ciheke dûr. Bi vî awayî pîre dikarin xwe ji cihekî bigihînin cihekî din. Li gorî zanyaran ev sedema ku ev pîre mîna baranê bi ser gelek deveran de dibarin. Dema bayeke bi hêz radibe, vê tûraya pîrê ango şebekeya pîrê bi xwe re radike û difirîne û ji ser daran ve li ser gundewaran dibarîne. Ji ber vê jî mîna ku ji ezmanan barîne xuya dibe. Belê guhdarên hêja bernameya zanist û teknolojiyê qediye heta bernameyekî din bi agahiyeke din û zanisteke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bernameya zanist û teknolojiyê. Bernameya zanist û teknolojiyê.